Xir bejna min derece ne pê te de êşin tu nexweşî were xwarê bijme hediya serokê heyata xwe ez lê re nahêlim. Hecî eger van bijam xaniyê nû kem tê de xaniyê kê ye? Ev e xaniyê Merûf Seîd Mihemed Elî yê kevin bû yê xirab bû bes serokî bû me çêkir ev e. Sipasiya wî dikeyn destê wî maçî dikeyn. Xwedê emrî bû me dirêj ket îşallah. Me Xwedê û pêxemberê te me ew e me kesê dîş niye. Îşallah dê Xwedê bi me parêzît bi çîk ve bi raza ve bi nemar ve hemû serê me pê bilind e. Gotî malek lê re dabû Carullah Ereb bû gotî serok mêvan kiriye kiçke bû. Gotî qelem dana lalî û debanceş dana lalî. Gotî serokî dest da qelemî ne dest da debancê. Gotî ev e dê êkê baş lê çêbît vî. Mala xaniyê me ev ê kevin bû. Serokî bû me çêkir ev e û Erê wela destê wî maçî dikeyn. Xwedê îşala dibû me parêzîtin. Me gelek divêt. Min riha xwe pitir divêt. Erê wela. Heciya bo te çenda xweş e ev xwendingeha te tê de diyariya serokî bî. Erê û erê wela xirt bejna min derece ne pê te de êşin tu nexweşî were xwarê bijme hediya serokê heyata xwe ez lê re nahêlim. Babê mezin Serok Barzanî û dayika Serokê virê kire dî xesiya min re. Serok babê mezin gote xesiya min tu xwe êdis neke ku babê Merûfê emrê.